Ev jin ne li seyranekê ye. Ew jineke derbidera Serêkaniyê ye li kampa Waşûkanî dimîne. Di meha Remezanê de li gihayekî ku pêkan e bikele û were xwarin li çola derdora kampê digeriya, lê bi Turkê vala vegeriya. Qeyrana aborî li gel jiyana kampê de jiyana diya ciwan dijwartir kiriye. Îro ez çûm ji xwe re min çû hinek pincar min got belkî ez bidim hev di ev pincarê çolê jê xweştir tune û tune yanî firtir e giş ze bihayê min nedît îca ez hatim sûkê min ji xwe re Ev ya erzantir e. Îja em ê ji xwe re bikin fitar. Em diharin çolê tişek tune dawî bihar bi dawî bî pincar tune. Me berê ji xwe debara xwe pê dikir ew jî nemayê tişt giş bihayê û zeyt tune. Yanî tişt zehmet e bihayê. Li kampa Waşûkanî hemû cûreyên xwarinê buha ne û rêjeya bêkariyê jî pir bilind e. Di encam de aloziya mirovî girantir dibe. Apê Hisên bêhêvî li ber sîka konê xwe rûniştiye, li hêviya dema fitarê ye. Rojî wexta gama êk êk cem û tune bi mirî wey tişt tune wê çi bixwe feqîro tiştek tune bixwe yanî wê çi bixwe wê va kevira bixwe çi bixwe em û kon in û naylon in û tişt tune ne şixul heye ne kar ne emel ne tiştek. Li kampa Waş û Kanî nêzîkî 5000 malbatên derbiderên Serê Kaniyê hene. Ku di sala 2019 de bi êrîşa Tirkiyê re ser bajêr tevî nêzîkî 200,000 xelkên bajêr derbiderî Hesekê û bajarên din bûne. Fatma ya 58 salî dibêje ku derd ne xêzanî û bêkarî ye, derdê wê tenê Vegera bi ewle li Serêkaniyê ye. Mala me re yaxî. Mala me re û gotirba me re ne war. Mala me em dixwazin îro her mala xwe neştin. Gelkî zehmet e. Mala me tê mala me yax. Saxiya we dixwazim hema giş nexwarin. Me re nan û avê bixwe me re birçî nabe. Me re ew sax be. Bes me re dawa mala xwe dike. Giş tê ber çavê min. Min nepeyivîn ez ê bigirim me nema karim. Li bajarê Hesekê du kampên sereke yên taybet bi derbiderên Serê Kaniyê hene. Her wisa bi hezaran di nava bajêr de xwe bi cî kirine. Ev yek ji kampên ku ji aliyê Netewên Yekbûyî ve nayê nasîn. Ku di encam de rêxistinên girêdayî UN'ê tu alîkarî pêşkêş nakin û rêxistinên xwecihî têra pêdiviyên sereke nake û di rewşa qeyrana aborî de di herêmê de rewşa mirovî li van kampan pir xerab e. Zana Omer, Dengê Emerîka, Kampa Waşûkanî.